Bi navê xwe Zana Efrîn û bi navê malpera Tîrêj Efrîn ya mamoste Ebdirehman Hacî Osman bavê Tîrêj em pêşwazî û xêrhatina we dikin û em hêvîdar in ku hûn digel me demek xweş biborînin. Beşdar in. Gava tu dixwazê miletekî binasê û nas bikê, tê vegerê dîrok û şaristana wî û berhemên tê de û bi taybetî di warê çand û hunerê de. Ez pira nabêjim hema yekî tenê, Ehmedê Xanê û afirandina Mem û Zînê. Ûrbîliyê Rûsî li ser helbestvanên Rojhilata Navîn rawestî û ew nirxandin. Sisê dan ber xwe Rustiviliyê Corcî û Fîrdewsê Îranî û Ehmed Xaniyê Kurdî. Çima Ehmed Xanî? Ji ber ku wî çêroka Mem û Zînê ji 2655 malikan pêk anîbû. Di wê demê de helbestvanên Hîcazê 100, 110 malik pêk tînan û ew bi kevrê reş ve bi dar dixistin. Ji ber wê Ehmedê Xanê yek ji sisiya hate nirxandin û her weha jî Milayê Cizîrî, Feqiyê Teyran û Celadet Bedirxan. Û hunermend jî wek Evdalê Zênikî, Şêx Selî û Mîşo û Hemîş Kuyruk û vaye gelek beşdar ne. Bi kurtî miletê me çand û hunera me di radeyeke bilind de ye û cihê kêfxweşiyê ye. Lê divê em bêtir berê xwe bidin çand û hunerê û wê vejînin û nûjen bikin. Lewre jî spasiya we dikim û hîn bimînin ji bona hunerek li pêş beşdarin û spas. A niha jî A niha jî digel Nûrî pêşkêşvanê vê şadîmanê. Kerem kir. Zor zor spas. Em hêvîdar in ji berî ku her gotinekî em dixwazin tiştekî xirab bikin, ev jî vînekek hezkirinê û mehbetiyê. Ji ber ku hinekî yan jî berhemek em dînin ji ber ku hen em hezkirinekê di nav gel û di nav hunermenda xuya bikin. Hinekî nirînek biçûk em ê ser Jîn û jiyana hunermenda vî lê bikin, ser helwestvana, ser pir kesên ku hatine vî lê, ji salê 2007 re. Ji ber ku ez xuya bikim, ez dixwazim hinekî gotinek biçûk ê xwedayê malperê Tîraj Tîrêj Efrîn, bavê Tîrêj bila kerem bike hinekî gotinekê bike, pê re em ê vegerin, tiştên xwe xuya bikin û tiştên hene ku em diyarî hunermenda bikin û kesên delal ku hazir bûne. Bavê Tîrêj kerem bike gotinê xwe. Roj baş. Nîvana malpera Tîrêj Efrîn. Hûn bi xêr hatin Zerxa malperê Tîrêj Efrîn. Ez gelek spas dikim hûn hatine va komê civînê xweşik û rindek. Ez naxwazim pir deng kim, ez tişkî tek ji we dixwazim, ez hezkirinê dixwazim, em ji hevde hez kin, em hevde îhtîram kin, em enenî xwe nizim çi ji nav dilî xwe rakin, em tiştkî ji Efrînê xwe re bikin. Ez zor zor spasiyê we giya dikim, hûn bibînin dîsa xêr û xweşiyê de. Spas. Bavê zana hinekî rêber kêm dikin ji ber werê xuyakirin. Dira mewqia Tîrêj Efrîn, em hêvîdar in ku ev hinekî teklîmek biçûk e ji bo hunermendê ku xizmet kirine di war û hêrêma Efrînê de. Em dixwazin tekrîma hunermenda teva bikin lê hêdî hêdî her kes gora xizmetbûna wî em ê diyarî bikin. Giş xizmet dikin her kes di alî xwe de. Em ê xuya bikin ji ber ku em zêde wextî nebin hazir kirî bavê Tîrêj yan jî malpera Tîrêj Efrîn. Çend dirع em hêvîdar in ku diyarî kesan bikin. Em hêvîdar in ku hinekî xuya bikin di serî de ser hunermend û dengbêj yê ku pir sala xizmet kirî. Me got serî de ez dibêjim hunermenda gîşa xizmet kirî. Ev civîna yan jî hevdîtina yê salê 2007 e. Piştî demekê di 2008 jî careke din em ê hevde bibînin û tekrîmek nû ji niva em ê bi hevdira berdewam bikin. Di serî de em ê destpêk bikin bi hunermendekî pir salan xizmet kirî, pir salan ji kes û milet re diyar kirî. Jîn û jiyana xwe tev kir xizmeta gel û milet. Hunermend û dengbêj Mihemed Elî Tico. Em hêvîdar in ku çepkî delal. Ti dewlemendî, ti dewlemendî yanî li hev kom nekir. Bi rastî tim stranên xwe û gotinên xwe kirin xizmetê gel û milet. Pir caran li daweta min dît dibê gotinê hunermend Mihemed Elî Tico ji stranên wî xweştir in. Stranên wî ji gotinên wî xweştir in. Hunermend Mihemed Elî Tico dibê ez ê we me, xwastî min çekim behrê. Ez ê we me, xwastî min çekim behrê. Em di nav pir gel û mileta de hazir dibin, em dibin kesê xwe radikin, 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 em jî hinekî qeym û qedrete hev dinizanin. Em dixwazin di va rojê de em destpêkê qeymetê û qedrê bikin bi hev du re. Em qeymetê bi hev didin. Em hinekî li ser jiyana hunermend Mihemed Elî Tico bêlê bikin. Hunermend Mihemed Elî Tico ji ziyandinê yan jî ji bûyndinê hêrêma Efrînê, Hesen Dêra, salê 1903. Zanangehê wî hinekî bi stranê biçûk dabî. Yanî teqrîben yan jî em nêzîkiya heysaliyê de bûn. Hinekî erebî ji min re nivîsandine ez jî terceme fewren kurmancî dikim. Wilo dixwaze Evîn Welat. Bi dengê dayika xwe rehmetî Meryem tesîr bû. Dengê wê gelek hinekî heznî pir baş bû. Bi dengê wê jî hinekî tesîr bû, bi rengekî xweş bi dîtin wê demê de hinekî dewlemendî, zengînbûn tune bîn, hirmanî hebûye dibê. Hunermend Mihemed Elî Tico dibê dibistana min. Dayika min e. Dibistana min dayika min e. Û tabî ger dayikê me bê û dayikê mezin jî em gî dinasin ew çi ye. Em hêvîdar in bi rengekî xweş ev strana li hevdu bi rengekî xweş hatin xemlandin. Gavê ku gîşt salê dewheysaliyê bi evîndariyê ket. Şeydabûnê hinekî şeyda bû, evîndar bû. Pê re her helbestek yan jî her stranek ku birîna wê tune bê, îşekê wê tune bê, pêşketin tune ye. Dew heysalê pê de destpêka jiyana xwe kir, xebata xwe kir. Mihemed Elî Tijo nêrînek din jî dinane. Stranê xwe diyarî kir ji bo yanî tevahî rewşê weke hêrê mafnê çem û çiyanê me yan jî rûbarên me gelek baş ne ji bo diyar hinekî ji turatê re ji filklorê re ji edet û teqalîdên me re ji şer û kesên ku jiyana xwe dan ji bo gel û milet. Stranên wî weke gotinên ku jê pirs kirine, pirsê xwe dan hunermend Mihemed Elî Tijo, persevê wî jî wilo bû ku stranên min bi sedan yan jî bi hezaran jî tê xuyakirin. Ew wilo dibê, Stranên ku li ber dilê wî hinekî biha lo dilo, Şêx Seîd, Leyla Qaso, Meryemê, Yara Milîsa, Seyd Ehmedê Zilîfê, Êmoyê Mehûbegê, Sewdaliyê, Salih û Pismam yan jî Salih û Hesen Pismam, Xarze Mihemed wek dibê heya dawiyê pir tiştin hene. Tesîrbina wî careke din bi dengê hunermendekî nemir me gelek jê hez dikir, tevê ku hazir dibê min dengê wî hez dikir. Ne zanabûnê wî yan jî zanangehê wî mezin, dengê hunermend yê nemir Mihemed hunermend Ednan Dilbirî. Rehma Xwedê lê bê, bi rastî me dixwast ger hunermend Ednan Dilbirîn yan jî Odîk yê ku berî vê bi demekî bar kir, çiqas me ra qîmetê piştî ku me ra çû, tu çiqasa qedr û qîmetê min dê ew qîmet û qedr nayê xiyan. Di jiyana min de, di bûndina min de hinekî qeym û qedretê min de. Hunermend Mihemed Hunermend Mihemed Şêxa tê bîrê min di salê 1984. Hingî dizanin hate kitix û programê te tine ye. Piştî ku bar kir, qeym û qedret danê bi rengekî pir baş li pişt wî meşî. Em dixwazine ev tiştina tikrar nebin, hezkirinê di dinyayê de bi hev didin. Yanî gavê ku hunermendek wek Mihemed Şêxo, hunermendekî mezin em vê programê de tine, em hurmetê ji hev re nakin, em dixwazin li jiyanê em hurmetê bi hev re bikin. Mihemed Elî Tucu gotinek û kasêtek bela kir li ser Ednan Dilbirîn, Nemir Ednan Dilbirîn diyarî kir. Me jê pirs kir, me got, tu li stranên wî hez dikî? Got, ez li dengê wî hez dikim. Dengê wî. Fehm hêvîdar in ku nesîheta wî jî ji bo hunermendên nuh yan jî ê kevin jî hinekî em dixwazin xizmet bikin. Bi turasa xwe, bi turas û bi filiklor, filiklorê Efrînê yan jî ê derva jî hinekî ku em pir bi rengekî baş diyar bikin pê bigirin û hinekî ji stranên ê ku bê qîmet jê dûr kevin. Bi erebî dibêjin el-ugnîye el-habîta jê dûr kevin û dev ser tîpan û herfan bikin û hinekî Rê zimanê dayikê hinakî xwe xurt bikin yan jî rê rêya solfêcê staz Perîşan hinekî mamoste hinekî tê pê re deng bike solfêcê zêdetir û bêdetir hinekî xwe tê da kûr bikin. Heva nesîheta hunermend Mihemed Elî Ticu. Em dizanin jî hunermend Mihemed Elî Ticu li Sûriyê li welatê xwe û li dervayî pir welatan hayî gerandin weke Ewropê û zanangehê wî jî yanî zanabûna wî jî bi zimanê erebî û bi zimanê tirkî û bi zimanê dayikê zimanê kurdî. Niha nêrînek biçûk me da ser hunermend û dengbêj Mihemed Elî Ticu. Ez dixwazim destkutaneke pir baş çevkim pir delal ji ber ku em dir'iyekê bidin wî bi navê malpera Têrêj Efrîn bavê Têrêj kerem bike çevkin delal em hêvîdar in ku kerem bike cihê xwe hinekî bigirê hunermend Mihemed Elî Ticu. Em ê hinekî dawetli bikin hunermend Mihemed Elî Ticu. Hîn siheta wî heye. Çepka xin jê re ji ber hinekî baş ew bikin. Ev tiştekî ne madî ye. Wekî divê qeymetek pir mezin e ku meral hêrêma xwe pir mezin bibê. Zor zor spas û çepik hina bila germtir bê, germtir. Ji ber ku kêfa wî hinekî bê were. Zor zor spas. Em hinekî rûperê xwe bigirin alî din. Em vedigerin ew jî hunermendekî bi rastî stranên folklorê bi rengekî xweş jiyan kir. Bi rengekî xweş û bi rengekî delal gihand guhê milet. Hûn dizanin di pir sehnaya de yan jî di pir deran de me dîtî û qeymet û qedra wî jî li pir deran hatî dagirtin. Em dibêjin hunermendekî navdar e, bi rengekî pir baş û pir delal xizmet kirî. Bavê Selah. Navê wî Heq Ebdirehman Omer. Bavê Selah jiyana xwe tev kir xizmeta gel û milet. Careke din em xuya dikin li ser jiyana wî hinekî. Hunermend Bavê Selah ji Ziyandinê yan jî ji gundinê Hêrêma Efrînê ji Kûra salê 1952 salê 1952 de. Bi têl û tembûra xwe û bi stranên xwe biçûk da dest pê kir. Li ser destê hunermendê Nemir Odîk û hinekî li ser destê wî jî zanengehê xwe temam kir we û hinekî dibê jî stranên xwe elimê wek dibê hinekî zanî ji dayika xwe Gulê Îbrahîm Tirko. Gulê Îbrahîm Tirko û ji kalê xwe. hunermendê nemir Îbrahîm Tirko. Careke din elmandinê bî zanenbûna wî jî hinekî bi rêya Mihemed Axa Mewan yan jî Moran Mewan e. Miwan, li Tirkiyê û Xewrik û Silêman Êho û Çûban û Mihemed Ûs ji gundî Çûban a ji gundî Çûban Mihemed Ûs û û Cemîl Hûro Nemir Cemîl Hûro Rehmetî pê re ket komek pir mezin di pir sala de xizmet kir û me dî dengê wî jî pir bila bû Koma Armanc yê Filklorê Gerîlî. Di salê 1984 de tabî ket Koma Armanc û wan jî alîkarîk û xebateke pir baş kir di hemî munaseba de yan jî di hemî şahiya de, şahiya şadîmana di daweta de heft albûm wê hene hatî belakirin. Hinek filklorê hin jî bi rengê nuh. Helbestên wî kurdî û erebî jî hene. Helbestên wî kurdî û bi rêzimanê erebî jî hene. Bi di pir mehregana de yan jî konserta de alîkarî kirî, konsertên buharê li Libnanê weke salê 1997 tabî bi hunermendên bi zimanê erebî û di salê 2000 de jî alîkarî û xebat kir li Iraqê di televîzyonê Kurdsat de pê re bar kir hinekî rê da Ewropê di salê 2006 tev hunermendên em dizanin ew hunermendna jî bi navê Koma Armanc hunermend Rêber Armanc ew bi me re hazir e em hêvîdar in û hunermend Zekeriya Dilşad ew jî hazir e tabî di bin navê û di bin navnîşana Koma Armanc yê ku pir şahî hinek derbas kirin li Elmanya nizam ku dewletin din da jî hinekî derbas kirin. Albûmek daxist ji bo zaroka di salê 2005 da tabî di hindir wê da dora 10 stran filklorê ji bo zaroka hebûn. Tekrîm hinekî ji bo hebî ji televîzyonê Sûriyê di bernamaya di bernamaya Ibn el Beled û hinekî dirayê wî jî hat diyarkirin Heleb Asimt el Seqaf el Îslamiyê salê 2005. Û zexîra wî jî pir zehmet e û pir delal e û mewhîba wî fenî jî hinekî pir mezin e û bi turasê jî, turasa kurdî bi rengekî pir baş girtî. Em dixwazin bêjin kerem bike dengbêjê navdar yê xizmetkarê gel û milet hunermend Bavê Selah Ebdurehman Omer em qedr û qeymeta wî mezin bikin. Na xort in, Tirkan ne. Em pê re vedigerin, ew jî kesekî zelal e, ji me giya bêtir xizmet kir, ji hunermenda jî, ji helbestvana jî, ji awazvana jî, ji destxweşa gişa bêtir. Êşek û zilimkarî jî gerek hinek dît. Em bibêjin helbestvanekî nav û deng e. Ez naxwazim bêjim pêşkêşvan, lê hinekî em qîmeta xwe hinekî kêmtir dibînin. Ez dixwazim helbestvan navekî pir mezin û giran e. Bi erebî ez dibêjim Rahimallahu imri'in arife qedra nefsih weqife inde. Em hinekî hudûdê xwe zanin. Em hêvîdar in ku bibêjin helbestvanê kurd yê herêma Efrînê em navê xwe û serê xwe gelek pê re dikin. Helbestvanê kurd Perîşan. Ji ziyandinê û gundinê herêma Efrînê, gundê Qitmê, bîndina wî salê 1959, derketina wî Mehed el-Muderrisîn ji parê yan jî ji para Qismê Terbîye em dibêjin, Qismê Terbîye el-Musîqîyê, salê 1981. Niha tabî mamoste ye, staz wek dibê, stazê muzîkê li Mehed el-Musîqî li Helebê. Helbestver helbest pir nivîsandin di destpêka xwe de di merhela senewî de weke ku tê xiyakirin hinekî li Sûriyê merhela senewî ji bo. Wek dibê çem û daran û tebîetê hinekî û xweşbûnê jiyanê û ji bo gunda û ji bo tevahî tiştên xweş û ji bo jinan jî û ji bo hezkirinê û evînê û yara xwe jî stran helbest nivîsandine û wek dibê wesfê yanî hinekî xuyakirinê xweşbûna yarê. Helbesta wî gelek ne ji bo Efrînê û ji bo Kurdaxê. Di rêya awazê de, ket rêya awazê hinekî awazên wî gelek ne, telhîn, lehnê wî, awaz, awazên wî gelek ne ji hunermendên Efrînê û dervayê Efrînê û tabî hinekî rêya xwe qut dike hinekî derê cem ê ku hinekî rêzmanê erebî jî ji bo wan jî hinekî awaz û helbest dînane û nivîsandine. Nivîsandina wî bi zimanê kurmancî jî nivîsandî û bi zimanê erebî jî nivîsandî. Stranên wî yan jî en şer lehn wek dibê awazek wî hinekî pir bi nav û deng e. Ez xerîbê welata me, em dizanin ku ma armanc bi rengekî xweş bila kir. Ez xerîbê welata me bi dengên yan jî bi gewrên pir xweş bi zarok û mezin hatine stranin diyarkirin. Ji koma Armanc pê re Murad Bekdaş, hunermend Murad Bekdaş diyar kir û Şehrîbana Kurdî pê re Şêrîn Milla ew jî û pê re pir kesa hinekê ew strana xizmet kir. Û ev strana Ez Xerîbê Welata Me ket filmekî Sûriyê, filmekî Sûriyê di salê çû de. Yan jî em dibên salê ê pêrawerê salê çû da bi tûlê wî hinekî Necah Sefkûnî ev mumesîlkî Sûriyê we Naîl El Atraş bi zimanê erebî jî stranên pir delal diyarî kirin li Mehhed El Musîqî. Di tiştên pir baş di arîkarîn yan jî di xebat hazir kirin bi zimanê kurdî û pêra bi zimanê erebî li konsêrta El Ugniyê Sûriyê, li Mehrecan El Ugniyê Sûriyê û muhawelatên wî wek dibê xebatên wî pir baş hene bi helbest û bi awaza. Ji bo zaroka wek dibê skeç, skeç heye hinekî strana dikin ser hev de. Em dixwazin hinekî bêjim kerem bike helbestvanê kurd, helbestvanê ku em pê serê xwe re dikin perîşan. Niha tabî carek din e bêlin ez razî nabim heqê ji min re binivîsînin bi kurmancî pê re terceme erebî bikin ew erebî hazir bikin kurmancî hazir bikin. Ê dem teng da min malem gotin bîrin îro ji te re. Ji berî ku ev vegerim û rûpalê xwe hinekî biqulibînim, ez hîvîdar im ku ji dengbêjên ku hazir bûne niha ji dengbêjên me ê ku pir bi rengekî baş xizmet dikin. Me got ev hevdîtina yan jî ev konsêrta yê salê 2007 e. Divê ku piştî şeş meh din em careke din ê ku xebat dike pir bi rengekî baş ji bo gel û milet tiştên xweş diyarî dike em ê careke din tekrîmek din çêbikin. Her salek nuh, her salek ne em dixwazin. Tedqîq bikin hinekî li ser solfêjê û rêzmanê dayikê hinekî xûrt bikin yanî ognî ilhaptê hinekî jê dûr kevin. Em vegerin ew jî hunermend dibe bên ji filiklorê bi dengê xwe tişt diyar nekir lê bi rastî bi tev canê xwe tev diyar kir. Hecî Nêsir. Çepkin hêca bo Hecî Nêsir. Ew kesê kevnar. Bi zurneyê xwe, êşekên xwe, guan gel û milet. Hecî Nêsir ew ê ku heya niha xizmet dikê. Ti çi tiştî hinda dikê li mentîqê tu dibê meselen filan lehna, filan dera, filan awaza, çi filiklor hene, çi der hene, dibê ku tu zanibî tê here cem Hecî Nêsir. Mewqi'a diyafê dibê. Te çenda kiribê dibên her cem Hecî Nêsir. Yanî bîcûz xandevan û rewşenbîrên me em nizanibin hinekî Hecî Nêsir zanê. Tev hinekî wek dibê qafê wî bi pir tiştan hatî dagirtin yanî. Ehmed Nasir Hisên û Henîfe dayika wî Henîfe navê wî Ehmedê Nasirê Hisên Ehmed Nasir Hisên û Henîfe Hecî Nêsir hatî naskirin bi Hecî Nêsir. Ji ziyandinê yan jî bûyîndinê hêrêma Efrînê ji şera. Şîtka. Ji Şîtka salê 1941 bîndina wî ziyandinê wî salê hezar û meztirî wê xayîn tê hecî bes wê çona bîcûz nefîs û der û mewda niheqe mezintirî wê xayîn werê 41 teweludî xwe. E kun tu eziya dikî hecî xwe çûçik kirî çîkî. Yala temam. Destpêkê acetê zurneyê kir hinekî ev zurneya kurdî pir baş tabî ku biçûk bû hinekî piştî apê xwe Henanî Nêsir û Ehmedê Nêsir û dest xwe kir zurne ji yanî tabî ji 52 sala da xizmetê vê acetê dikê zurneyê zurnê. Bi pir konsêrta yan jî pir munasebata alîkarî kirî li Efrînê û li dervayê Efrînê û li dawetan jî û hinekî alîkarî kirî yan jî hatî nivîsandin ji andamek di Nadî Efrîn El Ehlî Dal Îctîmaî Seqafî El Fennî di salê şêstî de, sitînat de. Jiyan kir pir şahî li Lubnanê û li Urdunê û li Busra Şam, li Şamê û li Reqê û li Humsê. Li me pirtir gerî hecî. Li me pirtir gerî. Pir tiştên wî hatin, awazên wî dê tê naskirin û li ser wê jî taybetî destê xwe tîna sar hinekî hîvaz kir li ser wê. Şêrawî. Helebkî, Çîftetilî, Wela tiştin heye hecî î Siltan Ebdilhemîd hinekî ayê wî me nevîstî Siltan Ebdilhemîd bes ev bavê mîdya zanê gi tiştî zanê yanî bes pê ra tiştin wî pir mezin henî Qertel, Berçevkî, Edlê, Xizêm, Êma Gulê, Tosin û Şefîqê, Şefîqe, Xatûnê, Siltanê. Xerîbê, pir tiştin hene hatin nivîsandin li ser rûpelê tê bêrkirin, tê bêlikirin û zurneyê wî jî hene, zirneyên gunehal be wî hene ji tabî li pir hêrematinê kevin in. Weke tompelekê jî hinekî arîkariyê dikê, pîk arîkariyê pîkê, zîlê arîkariyê zîlê dikê. Bi reqsê kûçek hinekî govenda kûçek yan jî reqsê kûçek em dibên, bazdana kûçek û Hecî Nêsir jî ji kes in ê ku hinekî turasê filklorê yan jî filklorê kurdî di herêma Efrîn de bi rengekî xweş jiyan dike. Em dixwazin bêjin ku em tiştekî hinekî biçûk diyarî Hecî Nêsir bikin. Çevkin êca bo Hecî Nêsir kesên filklorê me. Navekî pir guran e, navekî pir delal e. Bi rastî me ra jê hez dike, ger bi xwe veqetandî, ger dayê û bavikê veqetandî. Navekî pir giran e, cihê xwe, warê xwe digire. Hezkirinek pir mezin e, şeyda ye. Evîndarî ye. Hûn dizanin em bidin naskirin weke ku em zanin di navberê me de herêma Efrînê ger keç hinekî bistirê baş û nebaş û talîq pir hinekî pir li ser wê çêdibin. Ev jî li nav pir gelan de heye li cem me tenê tune ye. Mefqûdun ya weledî mefqûd yanî pir tiştin hene tune ne li cem me kêm in. Em dixwazin bidin naskirin ew keça kurd ku pir tiştekî xweş xizmet kir, bi dengê xwe kir xizmeta gel û milet. Li jiyana wê niha li Elmanya ye. Hunermendê keç em hêvîdar e ku bêjin evîna welat. Ji ziyandinê yan jî ji bûyindina herêma Efrînê nahiyeta Reco salê 1968. Zanengehê wê hinekî di stranê de biçûk bû, sema bi bîstinê yan jî bêhtînê. Bi xebat û alîkariya yan jî bi tercîhê hinekî xalê li wî, xalê wê Xelîl Hub bû. Xelîl Hub bû, em jî zanin hew jî hinekî Hec Xelîl, Hec Xelîl. Û guhdarî dikir bi stranên ji stranên turasê û folklorê ji herêma Efrînê. Alîkarî kir di pir konserta pir munaseba pir şahiya da li herêma Efrînê û li dervayî herêma Efrînê li Ewropê jî û ji 20 salan da niha li Almanyayê bi navê Efrînê hazir bû ji ber ji Efrînê û dengê xwe di xizmeta Efrînê dike. Heya niha jî niha duh em bi şahiyekê bi hevdu re bûn, hazirbûneka wê bi rengekî pir baş hatî xemlandin. Bi rastî wextî dibê virî me re disekinê, me re kêf dike yanî gavê ku me re dibîsê dengekî xweş û li hêrema me re bê û navdar û mezin e û li Ewropê ne kêmtirî kesî ye. Em pir kêfxweş bûn vê re. Û heya niha jî ji filklorê distirê û ji turasê ew lawîk mewalê ku di serî de te strayî pir bi rengekî baş bû. Min dîtin xelkê Cizîrê û xelkê Qamişlo bi te re hinekî stran digotin, lêv dihesandin yanî bê ziman jî digerandin. Û dixwazê hinekî albûmê xwe jî hinekî hazir bike bes bi rengekî giran. Yanî albûmê belavkirinê wê muzîkê bi rengekî giran bê. Helbestvanê wî jî giran bin, hinekî gotinên wî tîpên wê jî bi qetandî bin û di nav re jî klîpên du klîp hazir bike yanî. Ew jî teklîfe hinekî gerek yanî bi rastî ev te re xware dikim yanî wek de. Ji tumuhat wek dibê nirîna wê pir dûr e. Dixwaze şahiyekê pir mezin, em nizanin ku em kê nebin hare bikin vê re lê nikaribin demê wê hinekî biçûk li Efrînê yanî wê ew wek dibê vê siyar ziyara hatî yanî me bibînê û here yanî pê re îqamet hefl fennî turathî filklorî fî Efrîn dixwaze ku şahiyeke pir mezin li hindir Efrînê çê bike ne tenê xwe dibê ez jî ez û hevalê xwe hunermend ez û hevalê xwe hunermend ku hilêhêrima Efrînê. Em bi xêrhatina te dikin Evîn Welat keça me yê Kurd ê ku em pê serfiraz kirem in. Ez dixwazim çepkî û hinekî germ bin ji ber ku Evîna Welat jî navekî pir guran e, Evîna Welat e. Em hêvîdar in careke din ez tînim bîranîna hevalê xwe hunermend. Piştî şeş meh din yanî piştî ku serê salê nuh derbas bê tekrîmek din heye. Her kes xwazir xizmeta xwe ji bo gel û milet û guhên kênin çi tiştekî baş bi malpera Têrêj Efrîn gînin yanî menê kasetê di we, derê di we, stranên we, helbestên we bila hinda nebe û her kes her hunermendkî ser jiyana xwe bi rengekî biçûk yazmîş kir û bi malpera Efrîn gînin. Telefona we hinekî me ji we re bela kir. Bêgînin menî ew jî tabî em dengê xwe bigihînin pir deran. Weke hûn zanin dandin istandinê min ne li vir tenê ye, hinekî li warin din jî hene. Pir kesa min re got tu narê û naçê û derve. Ez ji Efrînê me, ji bo Efrînê em ê xizmet bikin. Ez ji Efrînê me, ji bo Efrînê ez ê xizmet bikim. Yanî ku em mesleheta xwe bigerim ez ê rûk fewren ez ê wek divê hinekî herim û xelas yanî ê qîmet û qedre jî medin. Em hêvîdar in ku niha gotinek biçûk jî bo bavê Têrêj ez dixwazim ew jî gotinekê bike kerem bike bavê Têrêj. Spas. Dîsa em xêr hatin nîvana Tîrêj Efrîn. Ez kê bes gotinkî tenkê bikim. Noka em ê şitlekî darê zeytûnê şûçik diçînin. Hev dara qîmet dixwazê. Hûro em kê bihesbînîn me şitlik darê zeytûnê çand û ji we hunerê Efrîn em dixwazin em qîmetê va şitlê zanibin. Va zirxa em dixwazin tikrar bê û tikrar li we dibînî. Bi cûz min naka va tekrîma Yanî wextê min îxtiyar kirî belkim birayî yanî eva min şexsî be belkim ne cida be. Ez dixwazim hûn ji yanî kes dilî we giran nebe hûn ji vir ha de lijna fennî jî çêkin yanî bila bi sal sal ez muteberri'im dir'a çêkim dir'a tîrêj Efrîn ji hunerê Efrîna rengîn. Heva gotinê min e, ez dawet mamoste perîşan dikim manê. Gotin xwe bike. Bi rastî spasiyek pir mezin û ji dil de ji mamoste Ebdurehman Bavê Têrêj û malpera Têrêj re ev tiştê niha amade kirî Têrêj Efrîn. Gaveka pir xweş e, gaveka pir dewlemend e, gaveka pir zengîn e û em tiyê wî tiştî ne. Xweska jî ji zû de jî heba, di wê demê de tiştê pir mezin ê çêbiba di hundirê huneriyê de. Hinekî ez ê deyn kim çîçkî werk tê xwestin. Hîro ez rûyê we dibînim cejneka mezin e li ba min. Bi rastî cejneka pir mezin e. Di nav kesê de hatinî xelatkirin ez jî di nav de bûm. Lê ez belkî ez dibînim Xwedê hîn ne wext e. Pir zû min tişt nedaye. Ez wê dibînim û dîsa jî ez spas dikim we. Hunermendê me giştik hene edivêm em tî ne dinya germ e te'na royê pir mekin e ti ti hewcedarî gulmek avê hew ava jî em carna ji xwe dûr dixin ya derin ava cîrana vedixin keniya xwe em berdidin derin avê cîrana vedixin na hunermendê me pir in dengbêjê me pir in giştik hazir in. Bi Xwedê çavê me de kî mezin in. Lê bila zanibin nameyek bi xwe re hilgirtine, rîsalak bi xwe re hilgirtine. Pir hêjan in. Dema dibên hunermend, ez dibêm pêxember. Heqîqet e ev. Bi rastî pêxember e. Ciyê ciyê xweşiyê, ciyê yê qerarê dide, yê beryarê dide, yê xweşî. Pir hunermendê di Ewropa de hene. Sewra li Frensiyê rakirin. Pir kes hunermend sebeb bûn. Hunermendê me ne kêmtirî wan in. Bi Xwedê kaniya kurmancî pir mezin e. Pir bi quwet e. Îro me dest ji ber berdaye. Çima? Na. Xelk jê dibe ha. Lano seyb e. Ez çavê we ramûsim. Her yek ji me, her yekî hazir. Di ciyê pêkane de bila tê re derbas be û heqê wê zanibe. Hingê wekî mamoste Hisên Bozo destpêkê de got, gava dikê miletekî nas bike vegere çandayê wan, vegere hunerê wan û ji min e kesî mîdya nas neketine ye di cîhanê de. Yeka din jî Bavê Elî navekî pir mezin û giran e. Jî jiyaneka pir tehl jî derbas kiriye. Wî û hevalê di wî jî. Lê xweskiya em zanibin di demê Bavê Elî de hunermend kî bûn. Berî Bavê Elî bi bi 40 salî hew hunermendid me kî bûn. Hewid dibûn ê pire, kopire û derbas dibûn û rêya huneriyê derbas dikirin. Hewna kî bûn? Em yek ji me nizanin. Di nav me de niha nav pir hene. Ev navna jî siba em jî yê mezin bibin, em kî jî bigên wî emrî. Zaroked me ê bên hevna hev bûn pireyêd me û ê di pêşiyê me de. Gerek em wî qîmetê bidinî û hew hev navna her yek ji navek ji naved me ciyê xwe girtibe û di hinderê kultûr û dîrîwka kurdî ê Efrînê, niha em dibên ê Efrînê. Em wî tiştî bidin naskirin û bila ciyê serbilindiyê be. Spas saeta we giya xweş be. Bi rastî gaveka pir xweş e. Her em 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 pir bi hacet in timî hev tiştna çêbibin wê demê bêjing lê dikeve. Hunermend ha jî xwe dike. Oo ez tişt ez ez bi rastî ez muhim im lê gerek e ez haje xwe kim. Ez frênê xwe bigirim. Gotinê ez ê bineqînim, mewdûê xwe ez ê bineqînim, sazê xwe ez ê bineqînim, wê çaxê her tiştî xweş û her tiştî zelal ê di meydanê keve. Çiqa me re dirêjke dirêj heye lê em ê niha qut kin li vi derê. Kesê dihatinê xilatkirin. Ev kes nane û em hêvî dikin di demeka pêş de her yekî em bibînin. Her yekî kedek daye em bibînin. Her yekî berhemek daye em bibînin. Ji ber ku xelatkirin dema yek digê tiştekî tune bû çêkir. Ez dixwazim tim di serê xwe ke wî tiştî û em bigên wê armancê. Kesitkê werin xelatkirin berî niha di nav me de deyn dikir û digot û dibasî. Yek ji pêşkêşvana ye. Huner huner temam dibe. Bi helbestê, bi dengbêjiyê, bi muzîkê. Hunermendid me yî em pê serê xwe dibê pê serê xwe bilind dikin dibên kirîf. Lê wan kirîfa kulturê me hefz kir hetanî îro. Wan perest hetanî vê vê demê. Ne ji wan ba pir tişt hinda dibû, pir tişt niha tune ba. Wekî em mîsalekê dijî wînim dibên li muweşşihat di nav ereba de muweşşihat medresak pir mezin e. Kê muweşşihat hiştin bimînin hetanî vê demê? Şêx û îmamê dîn, olê. Wana dî hefz kiribûn. Pir şêx hene id id nasit fûtê û royê royê înê xitbê didin. Hema carna seke ji xwe re dimeşe destê xwe lê dixe dim û tek û ês. Îqaê wê muweşşehê zane. Wana hefz kir hetanî ew muweşşehina îro man û ereb pê serê xwe bilind dikin. Lê em bîr nekin pareka me jî bi Xwedê di muweşşehada de heye, di qudû de heye. Parê kurda tê heye. Lê ne li vir em ê xuya bikin. Hev hev yek jê me hinda kiriye. Niha jî em ê vegerin pêşkêşvanê delal û hêja Nûrî Kornasan. Bûndina wî li herêma Efrînê, gundê Reco sala 1970. Pêşkêşvanekî û amadekarekî programên hunerî bû di roja xwendin di roja xwendinê de. Ez spas dikim wekî niha bi erebî di wergeran bi kurmanc bi ê erebî di wergeran kurdî û ev jî zehmetî ye yekser yanî mubaşereten. Derket ser sehnê, ser mesrehê cara yekem sala 1987 de milet gel jê hez kir. Lê seke tê hezkirin. Gel jê hez kir di çima li ser dandina wî û li ser amadekariya wî xweş û hêja. Nûrî Kornesen divê tiştê ew pêşkêşvanê dewlemend dewlemend û kare her ahengekê, her şahiyekê kargêriya wê, îdara wê bi rengekî serbilind derbas ke û bi rengek tê de divê li mewaqif el fennî, bedahêt el mewaqif el fennî ye. Ew tişta jî bi rastî li cem heye, ev jî yek ji hêzê ye, ji quwetê ye. Beşdariyê di wî di mehrecana de wek Îbdaa Beled, Mehrecan Sîkor El Îtaliyê, Action El Î'lemiyê, Mehrecan Elwan fî kul El Muhafazat Sûriyê, pir şade teqdîr, xelat birin. Û têkîliya wî fere ye di navenda hunerê kurdî û erebî de, Wesat el Erebî û Kurdî, ji daxwaz û xwestekên wî bigihîne stêrka zanestiyê, Nicûm el Ilmiyê, Nicûmiyê el Ilmiyê, di ku de? Di deriyê Efrînê re. Ev jî soz e. Di program çêkirin yek jê nîvan û stran wê dijî cejna evînê. Gotinek wî xweş heye divê tiştî tund û zehmet tune ye yanî le şey'e mustehîl. Erê bila çepik germ bin û niha jî em zirxê têrêj wî xelat dikin. Zerx bi dawî dibin. Spas. Em am bên têrîj. Arta ew çi navî dide û çi ewê dide gotin navî ye kerem kin. Spas. Dîsa û bi xêr ez kê gotinkî bikim. Dawet ji wegiya re ye. Em hefleta ser malperê Tîrêj Efrîn çêdikin. Menê. Şînî di Efrîn, ê di Efrîn û di Ewropa em hevdigînin. Ez we giya dawet dikim. Em kinin bernamejkê em çêkin. Her 15 ro ez em kênin fenankî ji hazira em ser malperê îstîdafe kim. Dengî gindiya ez Ewropa gînim, şînî Efrînê derva. Û wûdek heye ser malperê Tîrêj Efrîn navî xwe Efrîna Rengîn e. Dostek heye va îşê re bû. Li Finlende ye navî xwe Seydo. Seydo pir kar rind kir. Ez silavê min ji birê Seydo re heye û birakî xwe Ebdîn li nav me ye. Ez dê min bûrin. Rûk xwe heye bes ji Finlende were ez kê malperê Tîrêj Efrîn ê kê zerxekî jê re biqedimînim. Dîsa min xwest enaka çîçeknî rindek ez ji gindiya re biqedimînim birakê ginde Ebdîn re. Niha piştî ku me zerf wexa hinekî diyarî gel û milet kir em hêvîdar in ku kesên nav û deng me got careke din em tînên bîranên xwe hunermendên me kevnar ye ku li vê derê jî û hunermenda tevaya ya bê bê ku hinekî em navê wan xiya bikin ji ber ku gelek ne. Lê piştî demek din, wek dibê tekrîmek din heye, piştî ku em di salê nuh kevin, nameşî her şeş mah her pênc mah hineke bi rengekî, ev kesên carek din weke ku em ê lijnakê çêbikin der kesên mezin û navê wan hinekî bi rengekî xweş, weke bavê Tirêj gotî ev koprî ye. Em nekevin axaftina hinekî zêde bûn. Em hêvîdar in ku hinekî diyafek biçûk heye wê bila kin, ew jî xizmetek biçûk e. Û di ber re jî hinekî em ê gotinin û ev kesên ku zerx me dane wan û qeym û qedrata wan mezin kirî, em ê dest serî de hinekî destpêk bikin nesîhet ji bo hunermendên gunah yan jî gotinin xwe ji bo tevahî hunermenda û tevahî gel e. Hunermend Mihemed Elî tu ji gotinekê em ê ji wî bipirsin. Gelê milet bingayik metîn hat danîn. Yek nehedimê. Bingayik hat danîn wayê xera nabe. Nehedimê, çirmîş nabe. Bingahdanînê fen kenîk têzayî ye. Ava Bîngolê hezar kenî bi ser. Lê gem xwe dorniqê lê bikin. Mila dilî we jê karî milet sar nebe. Eva ne milkê mirgî tenê ê miletekî gelekî fereh ê mezin e. A gela jî îro 20 îdinê disiba bivîse îdinê salê tê vîsê mila mewzûnî gotina ev e. Di stronekê de. Mila şoreyî hat kirin di stronekê de mila mewzûnik xwe hebê. Îk zanin tefsîr kin ê zanibin jî nizanê re hewal din ê fere bibin. Heta ne bi zimanê kurdî xelkê ji hev dira tercûme kin. Demek va aqila li ser vî miletî heye. Yekî bi dengkirin nede di reqemê wî nizanê, di nezanê oxirî wî ço ye, di nezanê heta ku ferehe ew dirêj e. Fenan deng dikin ji alemekê re, berî gîj miletî xwe re paşê digînê derin din. Wextê ji hevdu re tercûme kin filan fenonê hona gotî em li vira pê serbilind dibin. Gotinê kilama xaseten klasîkî. Şoreyî hat kirin meqam erê gimera meqam zanî. Hema te ji cem xwe de pê re çê nameçê. Berê hatî gotin û ku berê nehatibû gotin jî ser navî xwe fene gerek me re ji wê kûrtir bikî. Qîmetê vî fennî ne tiştekî çûçik e, ne xwe çûçik bibînin, ne karî hûn dikin çûçik bibînin. Pir fere lê ricaen feretir bikin. Feretir bikin. Ed govendî, ed hûrik, atfî tê hene derin û atfiya jî. Na xelkî me yê Cezîrê wê de ber bi Iraqê wê de Kurdê me ne. Bes hîn hala çerê çetî memkê te dibin bi rastî bi ramîsanê kes nizam ji ku min de tiştey eyb mecbûr kirin. Xaseten fenan gi eybê bike ya jî gi dinyê xera dike. Fen berî gi ike min zoqê paşê fenan. Ez rica dikim ez tim nexweş bim nav we de. Bingahê we bi çavê xwe dî hat danîn hûn ê tê de ne. Tiştekî na bavê dirêj got, Min darek kir erdê çand. Ji min çandin ji we xizmet de mezin bikirin. Bi çi mezin dikin mezin? Zor zor spas bo hunermendê me yê delal yê mezin Mihemed Elî Tujo. Em vedigerin hinekî ew kesê xizmetkar jî hunermendê bi nav û deng Bavê Selah. Spas. Bi rastî yekî mûsîqî heye ecnebî Asfê Çêlo navê wî ne dibîre be bes gotarê wî min xwendiye dibê Mirovê însanê adî siya xwe li erdê dike. Siya xwe li erdê dike lê însanê hunermend ronahiya xwe li erdê dike. Ev jî tiştekî pir û pir muhim e. Tevî wîn hemî zanin hunermend ji ber xwe ne tê, her kes bingehek xwe heye. Gavê em bibin hunera kurdî bi giştî li herêma me, li herêma Efrînê tikarê bibê berê pir dengbêj hebîn em jî ji wan fêr bin, berî me tembûrvan jî hebîn. Wek Şêx Simaqê Naza yê ku xelk nexweş dibû, bi nexweşiya wêranê diketin, Şêx Simaq diçû ji wan re dida tembîrê ku hewna kêf rehet bibin. Ji Naza bû belkî bavê Elî zanibe. Eyo. Ez di pê re kundirê Naza jî hebî û di pê re ez bibêm Şêxê Kur Xelo jî hebî, ew jî ji Mehmila bû, hûn birayê wî jî hebî. Ji hunermendên me yî kevin Evdê Şe'rê hebî, Salihê Bilbilê hebî, Îbramê Tirko hebî, Umerê Cemlo hebî di berî me de pir û pir dengbêj hebîn, wan kanî vê turasa, vê dastana ji miletê me re bihiştane. Tevî ez ê gotinekê bikim. Dema zemanê kevin dengbêjê me yên Kurd yên kanîn wek Siyamend û Xecê yan wek Memê Alan yan wek Birîvana Cindî heme destanên Kurdî pir in. Heva ji ber xwe nehat ji rewşek çandî bû, ji wed'ekî seqafî bû yanê. Di wê zemanî de yên wek Mileyê Cizîrî, yêk wek Ehmedê Xanê, wek Ehmedê Mila Batê, wek Feqiyê Têra. Evna li cem e Kurda dîwan hebîn û de hebîn ciyên mîra hebîn. Di wê demê de Feqiyê Têra û Mileyê Cizîrî û hevkesên rewşenbîr li camia camia du du hebîn di vê herêmê de. Wîn dizanin yek jê camia Amûdiyê hebîn li Kurdistana Iraqê, camia duduyê jî Cam El Ezher li Misrê hebîn. Hunermendên me wek Mileyê Cizîrî, Feqiyê Têra, Ehmedê Xanê, Ehmedê Mile Batê wê Zembîlfiroş çê kiriyê yanê. Evena li cemhetê mîra tev dengbêja rû diniştin, bi dengbêja re alîkarî bi hev re dikirin heyanî kanîbûn ku ev dastana ji me re çê bikanan. Erê, ev dastanî pir û pir muhim in. Wîn dizanin di dastanê de heme ecnasê terkîbatê edebî carna ti se dikê unsur ul qissa tê de mustemir e. Bavê Elî Siyamend distirê ti se dikê çêrokê li pê hev didibê. Ti carikê se dikê dikevê mesreh Xec û Siyamend ban hev didikin. Carikê ti se dikê dibê rîwayet. Bi giştî bibê ramanek ew rîwayak. Carna ti dibînê. Biyê şair ev carna nesr e. Ev terkîbê cinsêt edebî di nav hev de de tiştekî pir û pir çetin e. Ne tiştekî hesan e ku vê tirasî ji me re hiştî tirasekî pir û pir muhim û pir girîng e. Lê ez dibêjim jî ne em gerek e stranê nuh jî wek Kek Rêber, wek Zekeriya, wek vê hunermendên me hevalên me hemû Beşdar in stranê nû jî bibêjin lê wek yanê helbestê xwe pak bin, xweş bin wek ê Tehsîn Taha, wek Eyas Yûsif ve hunermendên gelek hunermendê me hene tiştê pak jî ji pêşerojê re jî pêşkêş kirine. Ez nizanim gelek spasiya we jî hemiya dikim çunkî mesele dirêj e jî ser hunerê. Gelek spas. Zor zor spas. Di nav re hema hinekî ez ê spas bikim, me ku ji bîr nekin ku pirê dudiyê jî heye. Ez ê spas bikim teban rûpel li pişî we giyaye. Bavê têrê jî hinekî bi têlêfonê pir kesan re deng kir. Ê ku hazir bûne ji hunermenda ez ê spas bikim û çepka ji bo wan jî bibihîsim ji ber hazir bûne. Mamoste Abdurehman Ehmed ew bi me re hazir e. Û dengbêj û hunermend Rêber Armanc ew jî hazir e. Çepik ji bo wan jî hinekî. Mamoste Osman Mihemed hinekî ez ji vê de derim çepik ji bo wan jî. Hesen Şêxo alê min rastê hinekî. Dengbêj Îsmaîl Mihemed, dengbêj Hesen Mihemed û ew jî tembûrvan her du bira Biradar Sêfû û Biradar Beşîr Oso. Hesênî Hecî Nêsir teve grûpa xwe hinekî ew jî hazir e. Ebdilqadir ew jî ser şanoyê me re Ebdilqadir. Ew jî mamostekî bi nav û deng e. Elî Dawûd bavê Celal. Û em hêvîdar in ku hinekî mamoste û dengbêj Niyazî Sîdo, dengbêjekî navûdeng e. Heysem Burc ew jî destxweşê kîbordê û serkêşê yan jî serdariyê grûpa Raman. Dengbêj û hunermend Şoreş Bekir ew jî xurtekî hinekî pêşketinek pir baş ê dike. Camboro her du Camboro û Şoreş Bekir klasîkek no hinekî pêş dixînin. Pir baş e va. Zekeriya Dilşad ew jî hunermendekî navdar e. Yê ku hinekî li dervayê rêya hunerê jî hazir bûne, dengbêj Îbrahîm Xelîl, ez hêvîdar im ku gelek silav jî Xelîl Îbrahîm yan jî Îbrahîm Xelîl? Îbrahîm Xelîl e. Û hemû ku efûkatê yanî muhamiyê ku hazir bûn yan jî xwandevan û rewşenbîr, em gelek silav we dikin bo hazirneka we. Yê ku Husên Bozo bavê zana hinekî pir xizmet dike û hinekî di rêya înternet jî em dixwazin zanabûnê wî hinekî bigehê me jî. Ew jî hinekî di rêya hunerê de û rêzmanê dayikê jî pir xizmeta me dike. Bavê zana dixwazin bi wî jî hinekî. Abdulolav Lîlav fotograf hinekî di pir konsêrta ew jî alîkar dike yan jî di mehrejana de ew jî îro hazir bûye. Me dawet yan jî xulat weke ku biradar Perîşan gotî me ji bo hunermenda gîşa kir. Her kes pirsek xwe ye ji bo çi û ji bo ev vê rengê wek dibê berhemeke nuh em dîdinin û em ê bi hevdira vê rengê temam bikin. Para didiyê de wek dibê hinekî Dirayê ku didiyê hinekî em pêşkêş bikin, piştî demekê, piştî ku em sersalê derbas bikin, em ê tarîxê wî hinekî yan jî dîroka wî dînin û xeberê bidin. Çend hunermendin me din jî hene. Ji ber ku em zerxa pir bikin yanî dirûa pir bikin qeymeta wî kêm dibe. Her neqlê em ê şeşa tekrîm bikin. Şeşan navê wan xiya bikin, piştî demekê em ê dawet li bikin. Em hêvîdar in. Salê 2008 navên nuh wê were xiyakirin ji hunermendên kevin lê bi hazirbûneka hunermendên nuh. Em vegerin hinekî hejînê sir tim bi zurneyê xwe deng dikê. Em kê îro bi dengkirin bidin. Îro em kê bi dengkirin bidin. Bes bi ixtîsar hecî. 75 salê bû em xizmetkarê vî miletî ne û tu 52 sal em didin vê zalmê. Me cefat ber vî miletî yê diyê xew û nexew li xwe hesret kir nehiştin em nexew nedikir. Li bûy çi? Li bûy vî miletê Kurd. Min û turasê miletê Kurd in dewrdane bê. Û me kirci di xwe nexeyrandin. Nako qusirê me nerin. Miletê me Kurd derê derkê ki ca de ne newzê me em nizanin kurmanc ev o. Bes ê me turasê me ê miletê Kurd miletê Kurd e. Kumê spî ki li serê me ye, şelwar haliya li min e. Û em miste'ed in heta ku em qiç qiçkê bin ji hesirê min de bûyre heta ku em xweş in em xizmetkarê vî miletî ne. Û hene hene noko ku em nas nakin bi gava Osman Mihemed e em nizanim kurmanc e. Bes ê min geş ku de herin ew werin divê hede kurdî. Divê ev o kurmanc e. Besê we bêne ku her însan kî kurmanc gerek şelwerkî xwe şelwerkî xwe hebê. Şelwerk xas hebê. Kumê spîk nemane kul hal di guna bo Elî wa da qomel di da navê xwe kumê spîk dan serê xwe li em diçû bûk me dera danîn şeva ser sire berî wê henedî citûn bi hene dikirin bi rodin bi cirîta bi espa bi dera kumê spîk kurmanc ew dikirin me diçû bûk danîn. Ka tişta mayî de me? He? Kî zanê wî kurmanc in? Her însan kî dibê ez kurd im bila şelwerkî xwe hebe. Bila şelwerkî her însan kî dibê kurd im bila şelwerkî wê hebe. Û ez û qeçkê xwe ve Hisenê Hisenê min dibê Hisenê Hecnê Sire em miste'ed ne ne xizmetkarê vî miletê ne heta em dilê xwe bin. Qiç qiçkê min. Niha Hecî ji giyê xwe tirtir derket. Sewar şoreş vekir û ji hemvaro şelwerek xwe kir. Yekê çû bê. Hecî gotinî xwe ci dane, tabî em dixwazin gîb me re harikin. Govendî me giran li daweta tê gerandin hunermendê ku niha hazir. Ne tenê govendî giran e. Hecî niha ji we re xiya kir pir govend hene û bavê Selah jî derjî. Niha govend em tenê di giran de mene. Seyranê, Qertel, Zêtûnkî yanî Botanî. Ev govendê me carekê min ji Hecî pirs kir. Min got Hecî çend govend me hene kê ez mişkim manî ya exî gê hinda dibe milet nexdil me dike dibê giran giran e. Got not niha ay me kurmancî hene yanî qasir navî di xwedê me. Got pir ne. Got pir ne. Min got ji min re ez yanî min re xeber daye ez mişkim. Got pir ne. Fe em gê hinda nekin. Leeno em kê werin muhasebkirin. Em kê werin hesabkirin. Em hêvîdar in jî gelek saeta we xweş. Ge spasîk biçûk heye hana wek dibê pîrozname gelek zor zor spas bo xwedayê vê cihê ku em hevde hinekî bi rengekî xweş tethiyak pir baş kir bavê şadî xwedayê vê warê û vê cihê û birêgên de Mehmûd hinekî bi rengekî pir baş xizmet kir û ajetê me hinekî ji me re temîn kirin û Mehmûd Îbo gelek û bavê Zehir. Mehmûd Îbo em gelek spas dikin û Xwedê gul û çûçeka hinekî me re xebateke pir baş kir ciwana wan ciwana yek barîkariya biradar Enes yê ku hinekî hev gurzan li hevdu anîn û Xwedayê turta ku hinekî em li me bela kirin silava barîkariya biradar Henan Gato silava gelek spas û silavê dawiyê jî bo Mehetid Şan. Barîkariya biradar Emîr nebo yê ku kola ji hinekî ji me re diyar kirin ku bar li ser ten yek şexsekî tenê bê wê pir giran bê. Em pir spas dikin û hinekî deng û dozaniyê û acetê dozaniyê Hisên Bozov me re xebat kir û Ednan Misewir ev jî hinekî xebatek pir baş kir û Ebdulîlav jî fotograf alîkarî. Niha em vedigerin ku em. A kursî jî gihê meqsefê diyar ne. Em spaskî ji wan re jî dişînin. Ew jî saet xweş yanî xebatek pir baş ne. Em vedigerin ku em nesîhetek biçûk hinekî bibihîsin. Hesret di dilî hunermendekî hene. Em be'z yek yek ba di rûdinin, hew dibê heqa hona bê û heqa hona bê, heqa hona bê, heqa hona bê. Taylê em nagihîştin tiştî wek dibê yanî. Bes wextiyê ke em ba di re vê carê rûniştin, înşallah em ê bi netîcakê gihin. Yanî ez tenê nabim tişt û destxweş bi tenê nabê tişt, hunermend bi tenê nabê tişt, helbestvan bi tenê nabê tişt. Yanî em gî bi hev di re em ê tiştekî pir baş û navê Efrînê rakin. Bila ev tiştî ku belav bîye li hevdi belav bîye em ji niva kom bikin û navî Efrînê ji niva bi rengekî pir baş pêşketinî mey delal ku em li pêş milet xuya bikin. Manî ge Evîn Welat jî çû Almanya hinekî xuya bike ev tişta pir baş e. Em gotinê wê jî bibihîsin. Bi rastî ez ji min re gelek muface yanî surprîzekî pir mezin bû. Bavê Tîrêj got ku îro em ê Bavê Elî xelat bikin û ez pir kêfxweş bûm ji xwe ji ehdafê min yanî ji tiştê projeyê ku min li ber xwe danî ne ku ez Bavê Elî jî bibînim berê ku ez ji Efrînê dîsa derkevim. Û tiştê didiyê ku ez niha pê surprîz bîm ku ez jî di programê de bîm. Ez pir spas dikim Bavê Tîrêj. Spasiya vê surprîza delal dikim û xêratina vê hunermendên xweşik û delal dikim ku îro firsetek bî min hemî dîn û min hemî nas kirin piştî 20 sala ji vegera xwe. 20 sal in ez keçek xerîb im. Bi rastî ku navê Efrînê ez dibîsim ku li ku bêjî istirê min dibarin ji ber xerîbî gelek zor e, nizam kê dîtî kê nedîtî. Bi rastî xerîbî gelek zor e. Û ez nikarim yanî vê tiştî bînim ser ziman ku çiqasa êş me dîtî û çiqasa istir me barandine ku rojekî eceb ez ê li Efrînê vegeriyama. Li hemû Ewropê çiqas bajarê Ewropê, cîranê di Almanya me şev çêkirine. Me pir hewl dayî ku em navê Efrînê bilind bikin. Ez pir kêfxweş im û ez pir hez dikim û ez heyrana her yekî ku kanibê kevirekî ji ser vê rê naçekê, ne tenê xizmet, kevirekî biçûk. Ez heyrana teva me ku kanibin navê Efrînê hîn bilind bikin û kanibin navê Efrînê bikine weke stêrkekî û bi vanixin. Û ez bi rastî nizam yanî gelekî ez di heyecan de me. Hûn ê biborînin. Ez pir spas dikim pêşkeşvana her dika. Hêja, Perîşan, Nûrî Kûrnehsen bi rastî xewnik bî ez we teva bibînim. Xewna min hat cih. Hêvîdar im xewnê we hemû werin cih û tu hesret dilê ti kesa de nemînê. Ez pir spasiya we dikim. Spasiya bavê Tîrêj malpera Tîrêj Efrîn dikim. Spas. Em jî bi te serfiraz ne gelek spas. Niha em vedigerin taybetî ge hinekî stir bi çavê giya ketine lena tiştekî me ji mêj de hinda kirî ku em bi hevdira vê rûniştinê vê rengê em çi rûniştina çê dikin yî bi strana yan jî bi sazê û em tiştî ji hev di fehm nakin bes îşev yan jî îro înşala me ji hev di fehm kirin hinekî bi rengekê weke me berhemek dîna înşala û bavê rêber jî carek din înşala şala birada rêber em ê careke din Ku pirê didiyê hinê xwe hazir bikin yanî wek dibê îmtîhanê kevin bi rengekî wek dibê hinê jî îstira îstêra bibarin yanî. Em vedigerin mamoste Perîşan helbestvanê kurd. Berî niha di destpêkê de hunermendit gewre gotinit xwe gotin û şîretit xwe jî gotin. Her tişt hate naskirin. Em naxwazin bêtir têkevin wê. Di wan rêyê de û ez spas dikim bi rastî tiştin cewherî gotin. Tiştin pir cewherî jî gotin. Çi bavê Selah be, çi mamosteyê me bavê Elî be û çi Heciyê Nêsir be. Tiştin pir zêrî gotin. Berî bi sê roja jî me got huner çiqas pîroz e. Lê hinek li li welatê beyaniyê hinek xerîban qîmeta hunerê me zanîn ji me pirtir. Bavê Elî û hinek hevalê wî berî niha bi 20 sal hene, 20 sal hene belkî bêtir hebin, dema çûnê Fransa û derketinê Ewropa û derê. Berî niha bi sê roja. Ji Munezema UNESCO kasêt CD'yê Bavê Elî gihîşte bi derê. Yanî ev tiştekî bi rastî sek çi qîmet tê didin pir hêja ye û em jî dibînin eva serkeftin û serbilindiyeka pir mezin e. Xanim Evîna Welat çi got? Di berî biaxive hesret kişand. Ez zanim hewa 20 sal in. Hesreta 20 sala bû dûrî welêt ne qolay ye. Dibên bûme xerîb, bûme goçer. Li xurbetê bûm penaber. Pariyê nan û derdê zarok ji hêlînê ez kirim der. Jînek zelal li nav welat hêja ye zêr û tev cewher. Bi Xwedê pir tişt heye ez ne lê ez se dikim wext jî ew e. Kerem kin. Niha ku dengbêjên ku me zerq jê re diyar kirin em hêvîdar in ku çepkên wey dawiyê ji bo wan çepkê dawiyê hinekî ji bo wan gelek spasiya bikin û Xwedê emrê wan hinekî temenê wan hinekî dirêj bike û ez dixwazim Niha hunermendek ku me zerq jê re diyar kirin em ê suretine ji wan re bibin. Pê re mîvan tev hunermend, hunermend, hunermendên tev em ê suretkê hinekî me ji bo em daxin ser înternetê hinekî bi rengekî baş. Lê ez hêvîdar im ku gulek me hazir kiribû. Ji ber hazirbûneka hunermenda. Ev gula ji bo hazirbûnekê hunermenda wê bi me re bimîne. Bi malpera Efrînê re. Li Ewropê gul pir biha ne hinekî ku tu herê mîvandarekî gulan ji bîr dibin. Niha ê wê sûretkê bin ev bi rengekî baş me zerx ji hunermenda re diyar kirin bira û carê duduyê jî xwe hazir bikin em hêvîdar in ku navin wê werin veqetandin. Em ne dibêjin kes kêmtirî kesî. Niha weke hazirbûneka hunermend Ebdurehman Ehmed pir biha ye. Hazirbûneka hunermend Rêber Armanc ew jî pir biha ye. Osman Mihemed ew na hunermendê ku berî me xizmet kir. Hîna em zarok bûn ew hebû me diçûn wan temaşe dikir. Hunermend Elî Dawûd ew jî hunermendekî kevnar e. Û hunermendê ku tev hazir bûne em gelek silava li wan dikin. Tim armancek heye, hedefek heye. Her carekê şeş zerx wê werin hazirkirin. Para didiyê înşallah nexwazin nava xuya bikin. Ji bo em sîqetê hinekî zêde bikin ewna hazir bûn û wek divê hinekî teîd kirin ku ev tiştekî demokratî pir baş e ku hinekî em carna em hinekî veqetîn salê carna em hinekî veqetîn ji bo wan em vê zerxina diyarî bikin. Saeta wekî ya xweş bê careke din bo hazirneka we, çepkê dawiyê jî ji bo we. Em ê xwarinê xwe bixwin, şahiya me heya niha ye. Zor zor spas. Saeta wekî ya xweş bê. Hûnê hinekî li vê derê hunermendê ku zerq me dane we hûnê rêzekê bigirin. Pê re em ê hunermenda gîşa kom bikin. Bes hinekî Bavê Elî. Em ê pêşte werin. Her yek wek dibê zerqî xwe dest xwe kin. Ê xelas me heta cî xwe de bimînin em vê mase narakin her kes tişt bes hinekî hêdî hêdî. Dengbêj jî kerem bikin em hêvîdar in ku dengbêj gî kerem bikin. Dengbêj. Hinekî têk Kursiya rêzê kursiya dînin hunermendên ku zerq ji bo wan diyar kirine û pê re jî hunermend lê alikê sekinin. Ji kerema bê hunermendî me guzerx birin hema rêzê kursî dînin rûnin hunermendî din jî em ê li pêş bidin menî hinekî qûr temam bibê menî em kînibin bes bikin rêzê kursî dînin şeş kursî heft kursîya hunermendî din jî li pê em bevdira û qibel hunermendî ku înşala salê 2008 Ez tirsê dikim hê bavê têrêj em xwe nikînibim em nava xuya bikim hinekî yanî ezim mizim mesel de tine he lijne înşala yê hebê û. Yalla dê. Abu Salah, bavê Salah, bavê Salah, bavê Elî, bavê Abu Ceng û xêrixa bavê Elî hinekî zû. Bes ji kerema bê Ebu Elî Em Ebu Elî Deqa ke bîr deqa ma. Beşîr. Saeta we ya xweş bê teban. Tabî li benda me li benda me zerxê 2008 û bi hazirûneka ev ê wê çaxna em ê nîvandar bin yanî û xincî me înşala wê tekrîm bibin. Mecbîre kir ku Mihemed Cezewîr hew jî helbestvanekî Kurd e, ew jî hazir e, em silava li wî wî diyarî dikin. Niha carê dudiyê em ê mîvandar bin, carê dudiyê em ê mîvandar bin û înşala em ê zerxê ji bo hunermendên din diyarî bikin.